Ev nivêje sunneteke sunnetê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî bi xwe ya kirî, sehabê tu yê dikirîn û her wesa selef salih yê kirî û ev sunnete berî pêxemberê me jî hebû sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê Musa aleyhi selam dîsa wextê bûye dinya hişk bî Musa aleyhi selam derkeftî û her wesa cemaetê xwe derê xistîn û nivêj kirî û dua ji Xwedê Teala kirî baran nehat. Baran nebarî. Îna Musa aleyhisselam gel Xwedê Teala bi tekellum hat, gotê Ya Reb, te baran me nebarand. Îna gotê mirovekê xirabê nafeda hey, mirovekê asiyê nafeda hey, ew ê mirovî derbêxin da baranê li hingo barînim. Îna Musa aleyhisselam gotî kîşkey xirabe bila derkevîtin. Îna ew ê mirov xwe hesiya, rabû tobe kir nabeyna xwe û Xwedê Teala da. Xwedê Teala baran barand. Îna Mûsa gotê, Ya Reb, manê ewê xirab nederkevt nav me da, me nedît kesî xirab nav me da. Gotî, Manê tobe kir nabeyna min û Xuda, min toba wî ya qebîl kirî, lewa min baran hingo barand. Aha ev rû ke em mihtacî wê tobeyê ne, em mihtacî wê îstîxfareyê ne, da Xwedê Teala baranê li me barînîtin. Rebbilalemîn baranê barînîtin, bo xatira vî heywanetî, bo xatira vî mexlûqê hinde rezîl bî. Eva sê sala em ê gelek rezîl bî. Rebbil Alemînî çavê rehmê berê xwe dide me. Ne bi xezebê. Rebbil Alemînî vî erdî şîn kitin bi xatira vî heywanetî bi xatira vî mexlûqên de rezîl bî da keyfa wan bêtin. Em ê gelek û gelek rezîl bî Rebê min. Tu ê me dibînî. Tu me nedî xatira xiraba. Berê xwe nedî xiraba. Berê xwe de qencî. Em dua ji Xwedê dikî Xwedê Teala vê rehmê barîne ser me, vê erdî şîn bike dîsa wek berê Xwedê Teala avê di me der bike. Xwedê Teala înşallah rehmê me am bibit. Xwedê Teala tifaqê bêxin na me am de. Xwedê Teala me ji belayê xwe sitar ke û sitara wî jî li ser me bi li dinyayê û axretê. Em hawara xwe digehînin Xwedê. Me ço hawar nînin illa Xwedê. Ew kesekê ji rêka Xwedê derkeve dê xisara di li axretê û dê şermizar be.